Hevdemî behsa vegera rejîma Esed ji bo hindek bajarên Rojavayê Kurdistanê û bi taybet Qamişlo û Hesekê bi rêkeftin li gel PYD tê kirin, êrîş û xwepêşandan di bin ala rejîmê li Hesekê hatin pêkanîn û tevliheviyek li Hesekê rû dide. Ji derekî taybet ji ARKê re ragihand ku hindek kesên nenas vê sibehê êrîşî mala endamekî Esayîşa PYD li taxa Ezîziyê bi bombeyeke destî kirin ku di encam de her du keçên wî jiyana xwe ji dest dan. Her li gorî jêderên ARKê ku ji ber teqîna bombeya destî di nava mala endamê Esayîşa PYDê de her du keçên wî yên bi navê Dîlan Şêx Mehmûd û xwişka wê Dilyar Şêx Mehmûd demjimêr şeşê vê sibehê jiyana xwe ji dest dan. Hevdemî vê yekê hindek zanyariyan diyar kirin ku hindek ciwan li taxa Neşwaya Rojava ala rejîmê li ser dibistanekê bilind kirin û agir vêxistin li cadeyên sereke li taxê wekû nerazîbûnekê li ser siyasetên çekdarên PYDê. Ev tevlihevî li hindek taxên bajarê Hesekê rû dide, hevdemî nûçeyên vegera rejîma Esed ji bo wergirtina dezgehên hikûmî yên rejîmê ku piraniya wan li taxên Neşwa Rojava û Neşwa Rojhilat dikevin û her du tax jî niha di bin kontrola çekdarên PYDê de ne. Beriya niha jî Rojnameya Al Watan ya nêzîkî rejîma Sûriyê di hejmareke xwe de behsa hûrguliyên rakirina çekdarên PYDê ji al û wêne û logoyên xwe ji hindek bajarên Kurdistana Sûriyê kiribû ku bi gotina wê bi rêkeftinek di navbera rejîm û PYDê de ev al û wêne hatin rakirin. Her wiha behsa egera vegera rejîma Sûriyê ji bo bajarên Kurdî kiribû. Beriya çend rojan jî çekdarên PYDê al û wêneyên xwe li bajarê Qamişlo û Hesekê rakirin. Hevdemî wê yekê jî rejîma Esed dest bi berfirehkirin û bihêzkirina xalên xwe yên kontrolê li bajarê Hesekê kirin.